Ew der jî Midyata Mêrdînê ye temaşewanê ja navê taxa wan jî Golik e û li wê derê bazara berhemên organîk ên gundan hatiye danîn. Li bazarê ji dimsê bigirin heta beniyan, mewîjan, hejîran û gelek tiştên organîk hene. Li wê derê tên firotin, xelkên navçeyê jî berê xwe dide vê bazarê. Li Midyata Mêrdînê bi piştgiriya şaredariyê li taxa Golikê bazara berhemên organîk hat danîn. Ev der Organik Koy Pazarî ya. Midyat Belediyesi Organik Koy Pazarî. Xwedê ji we razî be yanî cihekî wilo ji vî miletê re çêkirina 1000 hemel dê bavê we. Pîrek in malkê xwe difiroşin, zilam tê malkê xwe difiroşin, gundî tên, Xwedê ji we razî be yanî. Ev bazar bazara gunda ye mala belediyê ava ê ku da çêkirin ji bo me miletê gunda seta wa xweş. Li bazarê berhemên wekî mewîj, dims, benî, bastiq û hejîrên hişkirî tên firotin. Bazara gwîza ye ya mewîja ye ya nîska ye ya dendika ye. Ya hejîra ye, ya tirî ye, ya hemû tişt, ya hinara ye, ya hemû tişt ya. Em gûzê, gûzê lî difiroşin, basîqayê lî difiroşin, mewjeyê lî difiroşin, hejîreyê lî difiroşin, behîveyê lî difiroşin, beniyê lî difiroşin, pîvazeyê lî, bacaneyê lî. Hemû berhem jî yên gundan in û bi temamî organîk in. Welatiyên navçeyê eleqeyeke zêde nîşanê bazarê didin.